Eger kes çi tê bîra te jî dema ku gule arasteyî cemawer hatine kirin bi taybetî te weke te amaje pê kir bi doşka cemawer armanc kirin û gulebaran kirin. Kesên ku di wê dirê de hatine armanckirin birîndar mibûre şehîd ketin kî bûn. Çawa xelk dihate îsafkirin bêjin hawarçûnê bo nexweşxanê cemawerê ku li wê dê amade bû çawa teriqî ji ber rasterast dihate armanckirin eger behsa Wê deqa ku dest pê kirî û çi tê bîra te kerem ke? Bi rastî piştî ku gule hatin barandin û piştî ku birîndar çêbûn, ji xwe ez dibêm qey destpêkê Ezîz wan birîndar bûn ji ber ku ew li pêşî rûniştî bûn. Îca piştî ku birîndar bûn bi rastî bû helak ji yanî îca xelkê ê xwe da alî ê ku bi vir di bazdan û dinya jî bû êvar şev ket erdê di yanî bû helak ji fewda. Îca me birîndar îsaf kirin misteşfê, misteşfa Hemodarî ew jî miqabîlî mekteba Yekîtî wê çaxê bû, miqabîlî wê bû. Bi rastî di wir di jî Di wir de jî bi birîndarê ku derman dikirin Meşfa Hemodarî, Doktor Ehmed Hemodarî wê gavê piştî ku gihatin ketin mektebê dû em girtin û em çî kirin çûn îhana wî jî kirin. Ew wî berra wan dan û yaxî ma vê de nexweşxaneyî, vê de misteşfeyeyî yanî hûn tên hûn ê birîndara bigirin, hûn ê çîka bigirin ji xwe me ve birîndar giş revandin yanî ji ber Birîndar me mişteşfê revandin û birîndar zêdî zêdî 30 însanî wê gavê li Amûdê birîndar bû lê gelek ji wan neçûn nexweşxanê, neçûn ser doktora ji ber ji tirsa nû herin ji ber li wan dipirsîn û bajar giş hukm kirin. Ditirsiyan nû wan jî bigirin ya wan bên ser wan timam bikin wan bikujin. Ji xwe ez amade bûm jî wexta ku şehîd Araz kuştin. Eger tu behsa hûrguliyên wê bikî. Ez amade bûm. Ji xwe Berzanî şehîd ew têjin baqlê min nizanim ne Nadir bû ne çî bû ew bir û birin di seyarê de ew ji cem misteşfê çûn bi rê de gule berdanê Berzanî jî kuştin seyarê de ew jî şehîd xistin bi rastî. Em di mektebê de em giş cahatin piştî ku giş safî kirin bi rastî dawî Aras kuştin. Dawiyê Aras ê ê pênca bû, ji ber ku roja din şehîd Eliyê Rindê kuştin. Aras ê pênca bû derbasî navendê bûn, derbasî navendê bûn û bi êrîşek bombak ev ê deng avêtin hundirê navendê û bi halakê derbas bûn, hala wek ji xwe re derbasî Guantanamo dibe. Bi qondaxê tivinga û bi yanî hevalkî me çû pêşiya wan û em destvalane devê tivingê li sîngeya yî xist sê parsûyê wî şikenand. Belê. Û bi awakî em em giş derxistin wê kirîdorê û bi îhane, bi xeber, bi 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 lêxistin, bi hûn çete ne, va me çete dîtin, va me nizanim çi dîtin. Û me dî carekê leşgerek hat ya ku serkirdeya wan, qiyadiya wan dikir pîrekek bû. Vê gavê ji me re gotin û navê wê Dilşa bû, ji Dirbêsiyê bû. Yekî hat cem wê gowa yek li jora xanî ye, û yek li jora ofîsê yî, mektebê yî. Belê. Go her wî bik bi qurbana fîşekekê. Ev dengê wê mixabin ji guhê min nakeve. Go her wî bik bi qurbana fîşekekê. Wilo Em giş ew ê ku em gelek hazir bûn. Navê çi bû mamosta kadro? Ew kadro yanî ferman bi awayekî rasterast da ku Aras bin gorê kuştin. Ew ê ferman da ku her wî biku bi qurbana fîşekekê. Ji xwe em nizanin Aras e. Em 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 tev de em nizanin bê kî yê bê kî yê ê li jora bû. Em zanin û em em diçûn jora ofîsê ji ber ku telîfon kêm bûn em diçûn ji bo em telîfona biştexilin. Me dî carkê teq teq dengê bombakê, dengê çend gula hat, ê leşger vegeriya, gom ew kuşt. Hew, wek tu ji xwe re kelmêşekê bikuje. Bi rastî yanî em wilo wê gavê em ketin xeyalekî di û ev çi yê? Yanî min ti carî nediweqeand û kurd wilo li kurda dikin. Me ew jî dît. Bi rastî ez ji xwe ez timî di baweriyê de min e. Gelek ji min re carna em guftûgoyê bi hevdûr dikin, em nîqaşê dikin, ji min re dibê mane em kurd in û mane nizanim çi ne. Ez dibêm ê ne şikile eno tecriba min î bi wan re ez nabînim tişkî kurdayetê ku li ser wan heyî. Mixabin yanî ez bi xwe nabînim. Û ji xwe ca pişt re em birin pişt xistin zindanê de û tiştê ku bi serê me dikirin hek wext hebe em karin wê gavê jî.